Li ser dirêjeya dîroka Kurdî herdem Kurdan qurbaniyên herî giran û mezin ji bo her mafekî xwe yê rewa dane. Taweke îro hîn jî gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê di nav wan da Rojavayê Kurdistanê mafê xwe yê rewa wekû hemî miletên cîhanê bi destve nanîne. Lêxebat û qurbanî bo parastin û daxwaza mafên Kurdî berdewam in. Yek ji wan qurbaniyan vejandina Cejna Netewîya Kurdî Newroz e ku nîşana azadiyê ye û ji bo vejandina wê roja pîroz jî miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê ango Rojavayê Kurdistanê pir qurbanî dane. Slêman Adê yekem şehîdê Newrozê ye. Slêman Mihemed Emîn Adê sala 1967 li gundê Lotkayê ser bi devera aliyan ve li Rojavayê Kurdistanê ku bi navê Ebu Ecêla hatiye tarîbkirin jê malbateke kurdperwer û cotyar ji dayîk bûye. Malbata wî ji 6 kesan pêk dihat. Şehîd Slêman birayê herî piçûk bû di malê de. Malbata wî ji Lotka berê xwedabû taxa Cirnikê ya Rojhilatî Qamişlo li wir bicih bûbûn. Piştre malbatê ji bo davînkirina nanê xwe û rewşa ebûriya zehmet li Qamişlo kêmbûna derfeta kar berê xwe dana Şama paytexta Sûriyê. Di 21 Adara sala 1986 de rêgiriyên miletê Kurd ji bo vejandina Cejna Netewîya Kurdî Cejna Newrozê ji aliyê rejima Sûriye ve hat kirin. Di encamê de nerazîbûneke cemaweriya Kurdî rûda. Piraniya Kurdan li Şamê gihiştin hev û meşek berev koşka bi navê Koşka Komarî ango Qesr-i Cumhurî ya rejimê li dema serokê rejimê yê berê Hafizil Esed de encam dan. Mebes jê ew bû ku dengê xwe hildin û daxwaza vejandina Cejna xwe ya netewî bikin bê rêgiriyên rejimê. Duê meşê de cekdarên rejimê êrişî beşdaran kirin û gulle avêtin wan da ku wan ji hev bixin meş raweste. Di encamê de hejmarek Kurdên beşdar birîndar bûn, bi dihan hatin girtin û eşkence dan. Ta demeke dirêj di zindanên rejimê de man ta ku rejimê ew serbest berdan. Di nav welatiyên Kurd yên beşdarî dê meşê de kirin Şehîd Slêman Adê bû ku bi guleyeke çekdarên rejima Behsa Sûrî Adê bi giranî birîndar bû û şehîd ket. Piştî wê meşê ku di Şamê de hate encamdan, şehîdbûna Adê der encamên wê serhildana Kurdî rejimê bi siyaset nêzî nerazîbûna Kurdan bû. Biryar stand ku roja 21 Adarê bi bihaneya Cejna Dayîkan kar li hemî saziyên hikûmî were rawestandin lê ne wekû Cejna Kurdan. Lê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dîsa Newroza xwe vejand û tevî hemî astengî û gefên rejimê fişara li ser çalakvan û siyasetmedar û komên folklorî bin pêkirinan û rêgiriya ku ji wê demê û beriya wê li ser Kurdan dihat bicîkirin, miletê Kurd ra newesta û Cejna xwe vejand. Di sala 2004 de rahberîna Qamişlo ango Rojavayê Kurdistanê encam da û careke din Kurd bi yek dest û helwestê li beramberî kiryar û siyaseta rejima Sûriye û sifkatiyê bi serok û serkirda û nîşanên Kurdan rawestiyan û gurzek Bakrawan ku zêdetir ji 30 ciwanê Kurd bûna qurbaniya Rûmetê bi merdî pêşkêş kirin. Lê raperînê tevî wî qelenê buha û giran doza Kurdî Kurdistana Sûriyê bi pêş xist û dîwarê tirsê bi yekcar herfand û Newroz bi awayekî azadtir ji berê hat vejandin. Hevdemî hin siyaset û kiryarên ji aliyê rejimê ve lê bi astengiyên nizm û ne wekû berê. Di sala 2008 de wekû tê naskirin, miletê Kurd bi giştî û bi taybet ciwanên Kurd êvara Newrozê bi vêxistina agir pêşwaziya Cejna xwe dikin û bi stran û dîlan û sloganên netewî Kurdî tevî hemî êş û azaran Newrozê hembêz dikin. Li dema ku xelkê amadekariyên Newrozê dikirin, li piraniya taxên bajêr û derdora wê agir dihat vêxistin, careke din Qamişlo sê zarokên xwe kirin qurbaniya Newrozê ku di roja pênşemê de 20 Adara 2008 li Rojavayê bajêr cekdarên rejima Behsa faşîst şahiya ciwanan li wan xire kirin. Xwestin ku mûm û agirê Newrozê yek û ciwanên Qamişlo vêxistibûn û stran û dîlan ku li derdorê gerand bûn vemrînin û guleb awayekî bêserûber avêtin welatiyan di encamê de sê ciwanên bi navê Mihemed Zekî Remadan yê 25 salî, Ahmed Mihemed Hesên yê 18 salî û Mihemed Yehya Xelîl yê 36 salî şehîd ketin. Her sê Bakrawan li zincîra şehîdên Rûmetê, şehîdên Adarê û Newrozê zêde bûn. Her wiha 5 welatiyên bi navê Riyad Hesên, Kerem İbrahîm Yusuf, Riyad Yusuf Şêxî, Mihyeddîn Cemîl Îsa û Mihemed Xêr Îsa bi tundî birîndar bûn. Egeriya encamdana komkujiyeke din derheqê Kurdan dihat kirin. Piştre her sê Mihemed, her sê Bakrawanên vêxistina agirê Newrozê û berdewamiya hebûna doza Kurdî bi beşdariyeke berfireh ji welatiyên bajarê Qamişlo û tevgera siyasî li Kurdistana Sûriyê her sê Bakrawan li goristana Hilêliyê bi xak hatin spartin û
نوروزا 2008 به بهیداریه گشتی کردی هات راکاندن ji aliyê tevgera siyasî û rêxistinên mafê mirovan ve kiryara rejimê hat şermezarkirin. Daxuyaniyek wê demê ji aliyê 4 partiyên siyasî ve hat derxistin û ji hemî hêzên demokratî, niştimanî Sûrî û hezkiriyên azadiyê û aştiyê mafê mirovan li cîhanê xwestin ku ew bin pêkirin û komkujî di derheqê Kurdan de were şermezarkirin. Piştevaniya miletê Kurd û doza Kurdî were kirin. Partiyên ku ew bang belav kirin ev bûn: Bereya Demokrata Kurdî li Sûriyê, Hevpeymaniya Demokratiya Kurd li Sûriyê, Komîta Hemahenga Kurdî û Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê gonha bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKSê tê naskirin. Di roja Newroza sala 2010 de jî rejima Sûriyê û bi planeka amedekirî êrişî miletê Kurd li Reqayê kir û gulle berdana welatiyan, alavên komên folklorî û endamên wan şikandin. Bi alîkariya milîsên behs li Reqayê şehiya Kurdan cardî sor û bixwîn kirin. Di encamê de keçeka 15 salî di cih de şehîd ket û du ciwanên Kurd jî bi navê Mihemed Xelîl û Mihemed Osman ji nexweşxaneya Erazî ya Helebê re hatin veguhestin û ji ber giraniya birînên xwe yek ciwan şehîd ket û nêzî çil welatiyên din bi giranî birîndar bûn. Li gorî hin jêderên xwecehî Kurdî Sûrî wê demê belav kirbûn, ew birîndar jî ji aliyê rejimê ve hatin zindan kirin. Piştî ku ji nexweşxaneya niştimanî re hatibûne veguhestin da ku werin derman kirin, ciwanê bi navê Mihemed Omer Heyder jî şehîd ket. Ew birîndar ta demeke dirêj ji eşkence û gefan di zindanê de serbest hatin berdan. Di sala 2015 de jî karesedeke din di roja 20 Adarê de hat encamdan. Komkujiyeke terorîst plan kirîbû. Zêdetir jê 45 welatiyan piraniya wan zarok û jin bûn. Li taxa miftî ya bajarê Hesekê di du teqînên terorî de bûn qurbanî û şehîd bûn. Nêzî 100 kesî bi tundî birîndar bûn. Wekû di ragihandinê de hat belavkirin, rêxistina Daişa terorîst bi wê komkujiyê hat tawanbar kirin. Lê gelek siyasetmedanên Kurd rejima Sûriyê bêtomatbar kirin û gotin ku ew kiryar ji bo gurkirina nakokî û pirsgirêkan navbera Kurd û Ereban de hatiye encamdan. Lê ya ku bûyî birîneke mezna din bû di dilê Kurd û Kurdistana Sûriyê de û dîsan Kurd di Newrozê de dilşikandî bûn. Kurdan li Rojavayê Kurdistanê li ser dirêjahiya dîrokê û di 10 salên borî de her dem ji bo azadî û vejandina Newrozê bi merdî xwîndane û serê xwe ji rejima şofînîst re neçamandine. Hîn jî sersala Kurdî bi şahî û dîlan û bîranîna şehîdan, hildana alaya Kurdistanê û beşdariya komên huner û folklora Kurdî ku ew jî ji berê de û ta îro bûne kulturekî Kurdî û roleke berçav û buha di parastina ziman, çand û doza Kurdî de kirine tê vejandin û Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê wek kulîlkên buharê her sal ji nû ve kat didin û bihêstir dibin. Çavên wan li dewleteke serbixwe ye ku mafê wan wekî hemî gelên cîhanê parastî be.